Ez bavê Mêhrab Ebdullahzade ku nêzîkî çar sala e Mêhrab Ebdullahzade li zîndana Urmiyê de ye. Wiha çar sala ez hemû rojê me ew intizar hebûye ku Mêhrab bêguneh e yê bête berdanê. Heta perwenda wî hinardine dîwana aliyê ez e hêviyê bûme perwenda wî nesê bixwe bê. Wekîla gote me hemû kesî gotiye min ku perwenda wî ew e bêguneh e yê nesê bixwe bê. Perwenda kurê min her dîwana aliyê de Teyîd bûye hukmê îdamê dayînê de êdî ez bi xwe ji lahazê malî ez rewanî bûme, lahazê canî ez rewanî bûme, kurê min rewanî bûye. Ez hêviyê temamê dinyayê dikim, ez hêviyê temamê mezina dikim, ez hêviyê ez hêviyê temamê mesûl û mezin û dinyayê dikim. Ku dê bigerîne dadê me rêya Xwedê de neyê li nav kurke neyê te îdam kênê kurê min nîne kurê ku hemûyan e bêguneh e ezabê dikêşî rêya Xwedê de hawara wî kurkî de. Dê û bavê Mehrab Abdullahzade, girtiyek siyasî ku cezayê darvekirinê lê hatiye birin, peyamek vîdyoyî veşandin û ji raya giştî, rêxistinên mafên mirovan û raya giştî ya cîhanî swestin ku ji bo pêşîgirtina li darvekirina kurevan tavilê tedbîran bigirin. Dayika Mehrab tekez li ser bêgunehiya kurê swê kir û bi dengek tijî kîn daxwaza alîkariyê kir û bavê vî got ku Mehrab nêzîkî çar salan e ku di zîndana Urmiyê de ye û heta parêzerê dozê jî bê bingeha sûcdariyan tekez kiriye. Lê belê cezayê darvekirina wî ji hêla şaxsa nehana Dadgeha Bilind ve hate piştrast kirin û malbat di bin zextek giran a psîkolojîk, fîzîkî û darayî de ye. Mehrab Abdullahzade ku di sala 1997 de jî dayik bûye û yek ji girtiyên serhildana Jin Jiyan Azadî ye, bi tohmeta gendeliya li ser erdê bi rêya beşdarbûna di kuştina bizanebûn ya endamek Besîcê de cezayê darvekirinê lê hatiye birin. Sûcdariyek ku malbat, parêzer û çavkaniyên agahdar ên vî wekî bi tevahî çêkirî dibînin. Li gorî raporan, piştî girtina wî di Mehr 1401 de, 37 rojan îşkenceyên giran lê hatiye kirin da ku bi zorê îtiraf bike û tî delîl an dîmenên ku ew li cihê bûyerê be tune ne. Lê belê doz di bin zexta ewlehiyê û gefen malbata wî de berdewam dike û di heman demê de ku biryar hate pejirandin, cê hat xwestin ku berî darvekirinê daxwaza efûyê îmze bike.